Devletin yekbûyên Amerîkayê berdewamiyê dide nerazîbûnên xwe li dijî operasyonên Tirkiyeyê li Rojavayê û Başûrê Kurdistanê. Wezareta Bergiriyê Amerîkayê Pentagonê di derheqê operasyona Tirkiyeyê radigihîne ku operasyon li ser ewlekariya leşkerên Amerîkî û mafê serweriya Iraqê gefeke rasterast e û şerê dijî Daişê jî dixe nav mitirsiyê. Pentagon ji ber operasyonan dilgiraniya xwe diyar dike û dide zanîn ku ew dê ji bo agiribestê dirêjî bidin gotûbêjên digel Tirkiyeyê û hevpeymanên xwe yên xwe cihî. Me ji Amerîka ev xwast. Fermanderê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Hesediyê Mazlum Abdî jî ji televizyona Amerîkî Fox Newsê re wekî daxuyaniya Pentagonê diaxife û dibêje operasyona Tirkiyeyê ewlekariya leşkerên Amerîkî xistiye metirsiyê û wan ji ber êrişên Tirkiyeyê şerê xwe dijî Daişê jî rawestandine. Artêşa Tirkiyeyê roja çarşemê nêzîkê kampa Holek û çekdarên Daişê lê dimînin bombebaran kiribû û Abdî li ser wê êrişê jî hişyarî dide û radigihîne ku di rojan pêş de eger aloziyek di kampa Holê de rû bide di berpirsiyar Tirkiye be. Fermandarê Hesediyê her wiha operasyona Tirkiyeyê bi du sedema vegirê dide û dibêje hikûmeta AK Partî bi vê operasyonê dixwaze bi xwêna Kurdan hilbijartinê bibe û ezmûna rêveberiya Xwesera Rojavayê Kurdistanê jî lawaz bike. Ji alekî din ve İran jî li dijî operasyona Tirkiyeyê derket. Wezîrê Derveyê Îranê Hüseyin Emîr Abdullahiyan dibêje ew operasyonên Tirkiyeyên li Sûriyeyê erenî nabînin û divê Tirkiye ewlekariya sînoran radestê hikûmeta Şamê bike. Tirkiyeyê roja yekşemê li Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê bi hinceta YPG û PKK'ye operasyoneke berfireh asmanî kiribû. Wezîrê Bergiriyê Tirkiye Hulusi Akarî gotibû di wê operasyonê de 471 bingeh hatine armanc kirin û 254 endamên PKK û YPG jî hatine kuştin. 471 hedef ateş altına alındı. 471 Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğanî jî roja çarşemê li Parlamentoya Tirkiyeyê dirêjî dabûgehên xwe û gotibû ew dê dest bi operasyoneke bejahî jî bikin. Karadan da teröristlerin tepesine Ji Kurdistan 24 Murat Ekinci.